Dubare rêz û silav bo we guhdar û şopînerên Bûyer FM em xelika xwe ya bernameya Gulava Sibehê berdewam bikin. Dûrî ragihandinê û li gorî agahiyên ku hatî belavkirin li gor ku me jî wek malper û radyoya Bûyer FM şopandî Desteya Çandê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ser berhemeke stranî mezin ku bi şeş zimanên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê gotin kar dike. Zêdetir agahî li ser vî karê mezin anha birêz bê kesdarî endamê Tevgera Çand û Hunerê û serpiriştê vê berhemê wê mêvanê me be ta ku em ji nêz ve karê wan binasin. Bi xêr hatî roj baş. Ser sera ser çava silav û rêz spas ji bo we ji bo dezgeha bûyer. Gelek spas. Belê birêz bêkes em yekser vê pirsê bikin. Hûrgiliyên vê berhemê li cem we çi ne? Destpêk hetanî dawî. Bi rastî jî ev ev proje di nav destê me de bi navê Awazên Windayî bi erebî jê dibêjin Elhan Mensî ye. Wek gavek yanî wek gavek me hat avêt yanî me avêt ji yekê meha 11 2020 de ev proje wek amadekarî me jê re kir. Yanî ev proje bi şeş zimana ye. Ew ziman me digot li Bakur û Rojhilatê Sûrî lê rastiya wêna hemû zimanên resen ên di Sûrî de bi tevahî de hene. Ev şeş zimanan e. Zimanê erebî ye, kurdî ye, suryanî ye, ermenî ye, çerkesî ye û turkmanî ye. Wek pêwîstiya wêna giringiya vî karî wexta me ev proje nîqaş kir, me amadekarî jêr kir. Ew girêdayî proja me yî însanî a civakî yanî wilo me yanî di wilqasa sala de em ê bêjin di van 50 ew heta 100 salê talî di wilqasa pêkhatî em ê bêjin di Sûrî de bûn yan di Tirkî de yan di Iraqê de yan di van em ê bêjin dewletê îqlîmî ê derdora me de Wilqase pêkhatî ew em ê bêjin gel yanî hinek şuûb di aliyê çanda xwe de, di aliyê filiklor û turasê xwe de yanî di pişt perdêr de mabûn, hinkî veşartî mabûn. Projeya me ê me projeya me a hezkirinê yê, mehebeyê, a aşîtiyê yê, selamê. Ji ber wilo me dixwest em karkî hunerî Bi rastiya civaka xwe, bi rastiya tiştê îro em ê bêjin li Bakur û Rojhilatê Sûrî çêdibe bi alîkî fenî, girîngî me da vê na rastî wek namak me jê re hebû. Ji ber wilo me li ser kar dikir. Anika teqrîben salek me derbas bû, salek tiştek li ser vê amadekariyê. Yanî em gihane qonaxa talî, qonaxa talî ji Em ê bêjin dawîkirina vê berhemê. Wekî me anî ziman jî em ê behsa klîpa ku tê amadekirin ji aliyê Desteya Çandê ve ku ev heyamek jî dest pê bûye û birêz Bêkesdarê jî hinekî behsa wê kir. Em bipirsin çend hunermend in gelo hunermend in jî yan komên peşdar hene hûn ji me re bibêjin. Bi rastî ev proje ji du aliya tê yanî wek ev kara ev klîp ji du aliya de hem alîkî hunerî yê stran û muzîk e hem alîkî filiklorî ye em ê bêjin govend û dîlan in. Her şeş pêkhatî du kes hunermendek jin hunermendekî ereb solo dibêjin hemû stran Koro li wana yanî em ê bêjin grûpek ji hunermenda yanî ew hunermendên ê ê karê wan î balkêş hene alîkar bûn bi me re gotengê xwe bi her şeş zimana daxistin wek koro. Her her pêkhatiyek jî 12 kes teqrîben govenda govenda wê wî wê pêkhatiye dikin bi cil û bergê xwe yê resen. Stran, taybetmendiya strana giş filiklor in, turas in. Govend, govendê resen in li gor pêkhatiya. Jimara hunermendên tê de beşdar bûne ê govendê û ê strana derdora 72 kesa ye. Lê ê bi me re bûne alîkar derdora 125 kesa ye. We destpêka klîpê ji ku derê û bi çi zimanî dest pê kiriye? Ew tertîb em ê bêjin yanî wek rêze rêznîşandana stran wana ew ne girêdayî kî berî kê kî na. Ewaya komîtak me yî muzîkê heye a li ser îşraf dike hunergeha Şehîd Welatê. Muzîzyenê me hene ji wana em ê bêjin mamoste Mehmûdê Berazî wek Wek em ê bêjin îşrafek giştî li ser dike, mamoste serxwebûn, kawayî gelek kesê me yî ku pispor in di muzîkê de. Yanî ew li gor muzîkê. Kî pêşî, kê talî, li gor meqam, li gor ritm, li gor em ê bêjin nota wê nayê. Li wir yanî tê li ser tê şixulandin. Girêdana van strana bi hev dizane cudebûna strana û cudebûna meqam û ziman pir pir westandin û te'b jê re lazim bû. Em hêvîdar in ku ku yanî em bêjin tişkî bi dilê gelê me bi, tişkî dilê van pêkhatiya bi wek namakê, namak em ê bêjin namak aşîtiyê yê, namak wek bêjin biratiyê yê em bigihînin van însanan û em di hundirê Sûrî de yanî bi giştî û taybet jî li Bakur û Rojhilatê Sûrî em karin bi hevdû re jiyan bikin û em karin bi hevdû re bistrîn. Awazên windayî wekî te anî ziman yan awazên ji bîrbûyî navê berhemê ji xwe çima ev nav? Ê bi rastî jî em em ji bo nav bi rastî di destpêkê de em pir ketin yanî amadekariya wê na ez û hunermend Delîl Mîrsad derhenêrtiya wê jî Delîl Mîrsaz dike. Yanî bi rastî jî sê mehê talî de belkî me bi dehê nava me me hilbijartin. Lê wek em difikirîn gerek ew navana wek rengekî ethnî, taifî em ê bêjin olî tiştê wilo tê de tune be. Yanî rengekî heta îdeolojî û siyasî di vê merselê tê ne. Karê me erê hunerî lê Lê namak me yî civakî însanî jî heye. Me dît yanî ev milet û ev gel û ev pêkhatiyê di vê herêmê de jiyan dikirin. Taybet ji aliyê resentiya em ê bêjin çanda xwe, hunera xwe hatibûn ji bîr kirin. Yanî bela me ro rastiyê wexta tim li ber xwe bibîne bi sedê salan e gelek rengên hunerê hatibûn ji bîr kirin. Ji ber wilo hilbijartina me çêbû ku awazên windayî yan elhan mensî ye. Ew wilo hat hilbijartin. Ew stran çi ne wan nas bikin? Bi rastî jî ew stran me em ê bêjin mafê mafê hilbijartinê me da wan pêk hatiya. Yanî meselen ê bi me re alîkar bûn em ê bêjin ew komela Komela Civakî a Çerkesiya li Minbicê. Komela Civakî a Çerkesiya li Minbicê bû. Komela Turkmaniya li Minbicê bû. Em ê bêjin hemû Navenda Çand û Hunera Tebqayê, Navenda Çand û Hunera Reqayê, em ê bêjin Komela a Çandî a Suryaniya li Qamişlo, Berpirsiyarên berpirsiyarên komeleyên Ermeniya me bi wan re nîqaş kir. Bi rastî jî mafê mafê hilbijartinê me ew bijartina van strana me da wana li gor wana ew ji me re her pêkhatiyekê her komelayekê ji me re nehdeh stran şandin. Wek komîtakê me çêkir li stûdya Şehîd Welat û em ê bêjin grûpa amadekar wana. Li gor wêna stran hatin hilbijartin. Baş e em fam bikin ku ev cara yekê ye yan cara yekem e ku ev stran û awaz derdikevin û berhem didin? Nizanim bi gor baweriya me ez dibêjim hinek hewldan hebûn berê. Yani em ê bêjin ser asta Sûrî di van 40 50 salê talî de tiştin wilo çêdikirin bi navê panorama lê Dûrî rastiyê bû, dûrî heqîqetê bû. Meselen wê hatimana em ê bêjin rengê huner û çanda Cizîrê yanî ji Reqa dest pê bik heta tu bigê sînorê Iraqê bi stranek merdinlî yanî dihatin biçûk dikirin. Yanî yanî Kurd û Ereb û Suryan û Ermen û Kurd û Aşûr giş dixistin bi stranek meselen bi stranek bi lehça merdinlî ew jî stran erebî yanî. Tu binere rengê pir li ser museytir digirt me digot rengê beravê yanî. Yanî meselen di riya van hunermendê wana wek ev Elî Dîk û nizanim çi wana yanî yanî ev çand di dema Îtalî dihatin. Ez dibêjim heta li Tirkiyê, li Iraqê ev gav nehatine avêtin wek çima taybetmendiyek vêna jî hebû. Meselen em ê bêjin panorama cana çêdikirin, em ê bêjin ew ragihandin û televîzyona Sûrî a li Şamê bû. Wê çend stran çêkirana, meselen stran dihat gotin xelas dibû, a din dihat got ê me bi ne bi vî rengê em dişixulîne. Yanî karê me ev her şeş Ev her şeş pêkhatî stran ji destpêke kar di ew a klîpê di heta taliyê giştê de amade ne û hazir in. Yanî Ermenî distrê hemû beşê din lê vedigerînin. Yanî hemû hemû pêkhatî bi hemû zimana distrên. Yanî ev cuda bû ku navên wek hûnandin kême tê di çêkiriyê. Fez bêjim belkî belkî nizanim belkî ev gava yekemîn mero karkî wilo kar bi dindirê Sûrî dikir. Baş e li vir em bipirsin we çi ji vî karî xelas kirî wê kengî ev berhem bê weşandin? Temam. Bi rastî jî dohna pêr me kişandina yanî teswîra teswîra a em ê bêjin a a talî me kişand yanî. Belê. Aliyê muzîkê yanî hîna anaka kar li ser mastering û li ser meksê wan anaka tê kirin. Karê din ev çend rok in hevalê me yî qismê montacê anaka di montaca wêna de dişixulin. Wek plansazî me danî yanî gerek di 15 meha 12 de em wek bi erebî jê dibêjin erd ewel. Yanî em wek care yekê yanî pêşkêşî milet bikin ew jî di cihê me kişandina giştî lê kişand ew teswîra giştî me lê kişand li navenda Tebqayê a Şewitî. Yanî wek jê dibêjin erd ewel wek hemû ragihandin dezgeh kesê me re alîkar bûn bi rastî jî pir kesê me re alîkar bûn yanî 33 Saziyê Bakur û Rojhilatê Sûrî me re alîkar bûn. Kesê kesin wek kesayet û dezgeh wana jî derdora 200 kesî bû yanî. Ewana giş me re alîkar bûn. Ji ber wilo me pêwîstî dît ku em erd ewel çêkin yanî. Ka em binerin bê ka em jî hêvîdar in ku tişkî xweş derkevin. Em dubare bibêjin silav bo hemî guhdaran xeleka xwe berdewam bikin beşê xwe yê hevpeyvînî wekî me da diyar kirin ku derbarê awazên winda yan awazên ji bîrbûyî klîpa stranî ya mezin ku ji alî Desteya Çandê li Bakur Rojhilatê Sûriyê tê amadekirin ji bo nagengişeya vê mijarê jî mêvanê me birêz Bêkes Darî ku ew jî endamê Tevgera Çand û Hunerê ye. Birêz Bêkes ji xwe me behsê kir ku ev berî du rojan we dîmenê wê bi dawî kirine. Li ku derê dîmen hatine kêşan, li kîjan bajarî û kîjan deverê? Dîmenê giştî dizanê ev karaya ji ji jimara jimara hunermendê tê di beşdar bûne. Yanî hat perçekirin cihê kişandina dîmenan. A giştî bi hev re li li ew şanoya a a hatiye helweşandin, a hatiye herifandin û şewitî a Tebqayê, navenda Tebqayê. Ew kişandin derdora şeş heft roja me re dirêj kir. Bi rastî jî kişandina şevê bû. Me Saet şeşê êvarî me dest pê dikir heta çarê sibehê me dikişand. Dûr hinek her cudabûna pêkhatiyekî ya gelekî hebû me li cihê wan a dikişand. Dûr em çûn min bi cihê li Kela Necim me Çerkesî û Turkmanî kişandin. Em vegeriyan Tebqayê me li hinek cihê kon ew dizan ew turasê ereba kon û me konê ereba me kişandin. Em hatin Reqayê li cem ba Buxdad me kişandin. Em hatin Qamişlo. Me li gundê Leylanê Suryanî kişandin. Ermenî me çû cîkî taybet bi wana me kişandin. Hinkin ez sê ensêrtin hebûn. Yanî ensêrtin hebûn meselen wexta Ermenî û em ê bêjin koçbera koçbera koçberiya mezin a Ermeniya hinek ensêrtin me jêr çêkirin. Hinek ensêrtin ji pêkhatiyê Ereb û yanî tiştê wilo me çêkirin. Fel gelek cî ye bi rastî jî. Yanî em ê bêjin kişandina klîpê derdora 15 20 roja me dirêj kir. Li ser çi kanalê wê bê weşandin, kanalên TV yan wê li ser torayên medyaya civakî be? Bi rastî jî ê me em wek bi rast ev karina berhem yanî wek berhem û ji aliyê muzîk û ji aliyê em ê bêjin teswîra klîpê û derhenêrtiya wêna dezgehek me yê hunergeha welat yanî em jî wek şerîkak me heye li Ewropayê li Elmanyayê berpirsyartiya vî tiştî gişê radike yanî bi rastî Ev kar teslîmî wana dibe li Ewropayê, di riya wêna de ew dide kîjan ragihandina. Lê yekemîn wê li ser malpera me a YouTubeê a Hunergeha Welat wê bê weşandin. Em behsa zehmetiyan bikin, berhemeke wisa mezin çi zehmetî bo re derbas bûn? Gelek bûn. Bi rastî jî yanî çawa gelek bûn? Neqebûlkirin û bêbaweriya van gela ji hev yanî yanî wil qasa sar bi rengekî îdeolojî bi rengekî siyaserî siyasî li ser mêjiyê van gela hatî şixulandin. Yanî meselen yanî em bi nav nakin bê kê jan kê bes lê hinek hinek pêkhatiya digotin em nikarin filan pêkhatiyê re bistrên yanî. Digo wê miletê me yî li Ewropayê, miletê me yî nizanim li Rûsyayê, nizanim komelê me yî li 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 Rojava yanî li li Ewropayê wê pir neqda me bikin, wê pir me biêşînî çilo hûn û vî pêkhatiyê din we bi hev re strayî. Lê ê em bawer bûn bi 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 û bi armanca me yanî ji vî karî ku em karibin wek ji aliyê siyasî de wek ji aliyê em ê bêjin bilqasa sal em di şer de ne yanî yanî dest bi dest xort û qîzê me wî van pêkhatiya yanî êş û zehmetî û şer û şehadet didîtin me got divê em jî karekî hunerî wilo karibin bikin ev yek ji zehmetiya bû. Bi rastî jî zehmetiya din ji aliyê hilbijartina van yanî bi rastî hilbijartina strana. Yanî meselen yanî pir tevlihevî di orta stranê folklorî turasî de hene. Yanî yanî an em bêjin meselen kurd û suryanî gelek awazê wan a stranê wan a tu nema ji hev derdixî. Yanî tu binere kurda strayî, tu binere suryaniya strayî. Lê me jî wek daxuyayîn ke heta me ser ragihandinê da me ji van pêkhatiya re şîrove kir. Me got em ne lêkolînvanê yanî em ê bêjin ê dîrokî ne, ê li ser turas û folklor disekinin. Temam tişta me baweriya we tê ev stran a we yî bila kesin bên yanî wê çaxî wek bêjin lêkolînê çêkin ka stran a kê yî. Di vir de me hinek zehmetî dît yanî. Di hilbijartina strana de meselen em ê bêjin zehmetî pir mezin me dît yanî wexta em çûn cem pêkhatiyê çerkesî. Çerkesî dibê ême turasa me folklorê me giş govend e reqs e. Ew xortik û jinik meselen bi hevdû re li ser tilîka wexta wexta wilo hevdû pesnê hevdû didin û wek şerra wan e lê dibê bê stran e. Belkî yanî heta wan jî got, komela wan jî got ku ev cara yekemîn di tarîxa Çerkesiya de ku em bi stran vê dîlanê çêdikin. Yanî ew jî me pir zehmetî tê dît. Yanî a din zehmetiya me tê dît meselen ev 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 pêkhatî giş koro ji wan lazim in. Yanî meselen mecmûa yanî divê giştî di wana dibê. Lê meselen Turkmanî ka em ê ji ku koro bînin? Çerkesî meselen dengbêjik wana hebû ka em ê koro ji ku bînin. Li vir jî me pê me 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 zehmetî dît hunermendê me yî bi nav û deng in. Ez bi rastî jî pir spasiya wan dikim. Ez karim wana bi nav jî bikim yanî wek hunermend Nisrîn Botan, Sumeya Serêkaniyê, Çîmen Osman, Sîmav Darî, hevalê me nî stûdyo yanî Îvan û Kawa Xalid û Serxwebûn û Yûsif Osman û ev hevalê me ez lêborînê dixwazim ê navê hinka ji bîr kir. Vana hemû stran ezber kirin ji bo karibin bi koro bilîzin. Yanî ev jî dem jêr lazim bû, ev jî wext jêr lazim bû. Yanî ji aliyê din jî tu zane wexta 125 însan ya heta bikê derdora 200 însanî tu li cîkî wan kom bikî ji bo tu bikişînî Yanî yanî sîstema sîstema rêxistirina rêxistinkirina wî karî de ji aliyê vexwarinê de ji aliyê razanê de ji aliyê tenduristiyê de ji alî ji aliyê ew jî bi rastî pir zehmetî tê hebûn lê ez dibêjim baş wê derbas bi bes îca ev wek dibêjin serkeftina vî karî em nikarin yanî tewequ bikin ka wê çawa be. Ev gel, gel yanî carna meriv pir pêwîst dibe bi tişt nare ya tê qebûlkirin carna nayê qebûlkirin lê me bi bawerî bi hezkirin ev kara çêkir em hêvîdar in bigê hemû însanan. Çi mesref hetanî vê kiliyê li vê berhemê hatiye xerckirin an ku çiqas pere em bibêjin lê çûne? Pere yanî ez bawer im heta anaka yanî derdora dor 10,000 dolar lê çûye. Baş e, berî anha jî ji xwe we karên stranên hevbeş kirine, encamên karê we hene, hûn ji çi berhemê bibêjin razî bûn û kîjan jî bê encam bû? Ê bi rastî yanî ana bo çend karî em jê dibêjin ew karê giştî ye, yanî ê zêdî zimankî bûn. Bi rastî projeya me yekemîn wek Ku wek tecrube me kiribû a rewanên resen bûn Asalt Ruh. Ew ew tecrûba hanê ew bi rastî jî yanî me wilqasî em ne bawermend bûn û wilqasî bê belakirin. Bi rastî jî wêna pir bandor me kir hişt em çend karê din wek wêna bikin. Ew rewanê resen gelek têkilî bi me re çêbûn li ser asta Ewropa, li ser asta dewletên Ereb. Yanî ez karim hinek mînaka bêjim. Bes ez ê mînakekê tenê di vêna dibêjim. Piştî roja weşanê li ser YouTubeê bi rastî ji wê rojê ez min nema xew kir. Yanî min tewequ nedikir wilqase name di riya Messenger di riya WhatsAppê di riya yanî di riya telîfonê di wê ji min re bên. Feyek ji wana bû Qîzik mirden kir, jinkê bi mirden kir. Silav mamoste, silav bi şev bû. Got ez fulan kes im, ji pê ji ji taîfa Elewî Kerîm yanî a Laziqê, ez ji Laziqê min. Ez hem rojnamevan im, ez hiqûqî im û hiqûqnas im. Di di mafê mafê mirovan de ez kar dikim. Navê min filan kes e. Amadekarî tu tu filan kes çêkir min got temam. Got ez dixwazim hinek pirsna bikim yanî. Min got kerem ke hûn kî ne? Hûn çi kes in? Me li ser televîzyona we nedîtiyê, me di televîzyonê Sûrî de we nedîtiyê û ev berhem derket yek ji wan rûyê distrên bi vê xweşikbûnê me nas em nas nakin. Min got em gelê Cizîrên ê Bakur û Rojhilatê Sûrî em xortnî Ereb û Kurd in. Heta ev pirsa ji min kir, got yanî tu karê xwe di hundirê rêveberiya xweser de dike. Me got em waqiek em tê de jiyan dikin lê em karê xwe yê hunerî dikin yanî û di hundirê di hundirê saziyê rêveberiya xweser de. Ê got ez ez mame ecêmayî li we yanî ew rihê di orta we de lê got wexta talî hûn dikevin hemêza hevdû di got ez giriyam li ber. Ez karim ez karim wek postekê ya meqalakê ez li ser vê naçêkim min got serbest e. Min got heta tu karî bijî rexneyê me bik. Me çi me çi kêmasî kirine. Lê min got bes tu bawer bawer bi ev rastiya me ye. Em wilo jiyan dikin li Bakur û Rojhilatê Sûrî. Em meqalak meqalêk nivîsandibû ji min şand û li ser malpera xwe danî gelek bû lê ez ê bi erebî bêjim bê çi gotî cumlakî gelkî xweş danîbû şabat و شباب شمال شرق سوريا وفنانين وفنانات شمال شرق سوريا بهذا العمل وضعوا الساسة ومرتزقة الحرب وتجار الحروب تحت نعالهم. يعني وقت شما از بهناد بيجن انه وقتا مثلا صد دبلوماسية صد سياسية صد اخافتن و جڤینێ سیاسی وانە بەرکی ئەز باوەر باوەریا یەکی یان ئەز ڕاستیا خو نەگەنم یەکی لێ بکارکی هونەری Tu bi rehê hemû kesa dikari xwe bigîneyê, çima rastke te di hunera te dibînin. Em ê bêjin Wekalet Enba El Iraqiyye merdengkirin televîzyona Holandî me de ser ê rewanê resen. Bi rastî jî min tewequ nedikir wilqasî ev kara. Yanî em nabêjin 100% ji aliyê hunerî de rast e lê weke proje, wek ke ermanc, wek daxwazek me jî yanî ême daxwazê me giş ne yanî bi rastî de em di şer de ne, em di şoreşkê de ne, ne em bi rengê hunerî di tişta de difikirin. Yanî ka ew dûrbûna wê însanî, dûrbûna wê civakî, dûrbûna wê em ê bêjin heta ji aliyê siyasî de jî yanî ka em ê çi kar bin gavna em jî alîkar bin ku ev proje yanî bes yanî bi rastî jî bes e. Bes xwîn, bes kuştin, bes bes wilqasê 11 sal di hundirê Sûrî de yanî mero jî karibe gavkê gavkê bavê jî ku hemû însan mero qebûl bike ino mero karibe mero karibe hevdû jiyan bike. Birêz Avê kesan naramin ku êdî guhdar, temaşevan dixwazin tiştê nû bibînin wek van berheman zêde çêbûne û hatine gotin. Hin dibêjin tenê dubarekirin in ev berhem. Ê bi rastî ne wiha yanî ana bela mero mantiqî bela mero mantiqî bî vê de. Yanî Stranê evînî bi hezara miletê me û hunermendê me yanî hene hunermendî me hene ji xeynî evînî pê vê nabêjin hurmet û rêza min ji wan ar. Meselen stranê şoreşgerî wil qasa bi seda bi seda stran û berhem hatine çêkirin û teşbîhî hevdû jî dibin. Em ê bêjin yanî yanî cana şert û mercên awarte çêdibin. Yanî çawa awarte? Em ê bêjin di hemû cenga de, di hemû şoreşa de her tişt dibe awarte. Ragihandin dibe awarte, huner dibe awarte, siyaset dibe awarte. Bi erebî jê dibe istisnaî yanî. Yanî li gor wêna mero sîstema kar diguhere. A yanî ana em bêjin meselen ev ême me sê karê me sê kar sê karê ev ê em bêjin giştî yanî. Yek jê asalt ruh bû ez bêjim ev karê din naşibê te ev ebeden her. Yek jî awa xurfanî bû. A xurfanî jî ermancik me jê hebû yanî. Bi rastî wiliqa hunermendê me yî kevn ê çûn ser dilovaniya xwe Bi sedê strana di sînga wan de bûn, ne kasêtikey, ne merceekey, ne em li wana vegerin. Ew wek xelatkê me ji wan re. Yanî, yanî tu devê kîjan hunermendê kurd de dikî dibê kes xwedî li hunermenda dernakeve ille piştî dirin ser dilovaniya xwe. Lê yanî ez çilo dibînim ez ne wa, yanî ne ez ê li bende kesî bim bi xwedî li min derkeve. Ez wek karê hunerê dikim çiqasî ez xwedî li xwe derdikevim. Xwedîbûna min jî bela ne kesayetî be. Ez xwedî li turasa xwe, li folklorê xwe, li çanda xwe derkevim û li qasî wê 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 însan hurmetê ji vî hunermendî re bigirin. Ne el bende bim ka wê kî min xelat bike, wê kî min tekrîm bike, wê kî ji min re cilka sor de gerek ne wa be. Ha ji ber wilo jî me got ev kesê me kesî ewana bîr nanî. Heta em goristanê wana jî nas nakin. Ewa xurfanî jî bi rastî wek tekrîmkê ji wana re me çêkir. Çima ez dibêjim em ne hunerî difikirin tenê. Yanî a rewanê resan gavik me jî hebû ji bo biratiyê bû yanî. Yanî kurd û ereb bes yanî. Bes ew nakokî ew heq di orta wan e bi rengekî ez bikim karkî hunerî. A Xurfanî jî ev kesê me yî çûn kes nama wan nabîrî nesî. Heznî bavê Adil û Usfê Çelebî û ê din û ê din û ê din û gelekî ne. Kes nama wan nabîr tên. Me di vî karî de sibe bera bênî je bela bela kesî me zênî wilo bişixulin yanî. Ha ev karê me yî talî em ê me jêr gotin awazên windayê elhan minsiyê bi rastî jî ne bes wek dîsa min ji te re got yanî karkî Em dixwazin rastiya civaka xwe ji alemê re bêjin. Em karin. Yanî kesna em dûrî hev kirin, kesna hiştin sîqet û bawerî di orta me çinin, lê em karin. Tamam, tamam. Ez karê hunerê dikim, ez ê ez ez ne siyasetmedar im, ez ne karê dîplomasî û eskerî dikim. Ka ev tiştê baweriya min pê tê, ez pê mu'min im, ez ê çilo bikim karkê hunerî. Yanî yanî ev e. Tamam gelek anaka klîpên henin solo yanî yanî yani ana ez ez meselen nikarim klîpkê îstîa bikim go li hemû derê me şer û kuştin û şehadet û talan û heta qîzê me jî dirin li Şengalê wana û tu zanî bê bê measkê çêbûn çawa ne. Ez ê bêm strankê çêkim wela keçikek ku ez û êna evîndar in û destê hevdû digirim û dikevin himêza hevdû yanî Ana divê wek min ji te re got awarteyî ez nikarim kar vî tişkî bikim. Lê merov kari bike klîpkê çilo êşa wê jina me yî kurdî a hat ket bin destê DAIŞ de a hat destdirêjî li ser hat kirin ez ê çilo karim karkî hunerî. Yanî em wilo difikirin nizanim. Baş e nûjenî çi di serê we de heye ku hûn bikin? Bi xwedê gelek proje ana ke di serê me de hene. Ew jî proje ne ana. Em hewl didin wek saziyekê ew dezgehek hunerî wek stûdyo. Ev stûdyo bi rastî jî wek erêkirin ji hinek wek dibêjin cihê biryarê hat stendin gerek em piştî serê salê dest pê bikin. Got bi hunera pêkhatiya. Yanî bi rastî jî em bêjin ana em proja me di vê derkê di Bakur û Rojhilatê Sûriyê dî hemû pêkhatiyayî lê veger hemû sazî hemû ragihandin hemû televîzyon kurdî tenê yanî. Bela merom bela merom mantiq yanî ez ê herim navend kê ne em ê heze ana ka em li Qamişlo navenda Mihemed Şêxo tab temam proja me şikleke û karê me û emelê me şikleke yanî te here tu Suryanîkî tê de nabînî tu Ermenîkî tê de nabînî tu Erebkî tê de nabînî. Tab tu ban dikî biratiya gelan, tu ban dikî ino em milet giş wek hev in, netew giş wek hev in, sînor gerek tune bin, gerek welqasî em zanibin hevdûr jiyan bikin. Ha ji ber wilo me pêwîstî dî yanî ino em dezgehkê çêkin hem stûdyoyê hev ji bo alî klîpa ji bo karên hunerî em van van pêkhatiya jî yanî qederek me heye gerek hemû gelê kurd nas bike. Ne ji ana di bi hezarê sala qedera me Wilqase zilm, wilqase tade, wilqase bi ser serê gelê Kurd hatî lê ji aliyê ez ê ji te re bêjim çareserkirina hemû pirsgirêkên civakê û siyasetê em pêşeng in. Yanî veger di dîn de em pêşeng bûn yanî di îslamê de em pêşeng bûn hemû navdarên îslamê Kurd in yanî tu binere heta heta wexta ew komara Tirkî li ser asaskê netewî çêbû Kurd pêşengtiya wê nadikirin. Veger Sûrî piştî ji bin destê Fransa û nizanim îstimar wana derketin hemû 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 şoreşgerê wêna Kurd bûn. Aneke di dema îro de di destpêka ezma Sûrî de kesî kesî guh nedida me û kesî li ber deriyê xwe em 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 pêşwazî nedikirin. Îro roj dibine Kurd pêşengiyê dikin yanî. Yanî ez dibêjim çi? Ev qedera me ye. Qedera me ye ku em karibin Zihniyeta van gela jî bi xwe biguherin divê yani divê em bevir jiyan bikin. Ê ji ber wilo me pêwîstî dît ku em karkî wilo bikin. Baş e ev qas berhem û mesref hûn jî hûn beşdarî festîval û mehrecanên devê dervayê herêmê nebûne. Bi rastî jî ji me re hatin yani. Yani meselen em ê bêjin a ji bo Başûr yanî Başûrê Kurdistanê meselen ji zêdî sazîkê û dezgehkê de ji bo karê rewanê resen ji bo karê meselen em ê bêjin xorfanî ji me re hatin yanî wek festîvala em tê de beşdar bibin. Lê li vir cudabûnek heye hayê kesî jê tune yî. Em ne kom in. Yanî wexta em ê bêjin rewanê resen komek bine yanî li ser hev in bi rovata bi hev dûr çêk êm em ne wiha dişixulin. Êm em li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hunermenda re dişixulin. Bi dezgeha re bi navendê navendê çand û hunerê dişixulin. Yanî em karkî dikin û ew kar xelas dibe. Em nikarin dîsa wan gişa bicivînin û herin provata çêkin yanî ev zehmetî tê çêkirin. Kom bi pêwîstî yanî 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 qoleyî pir qoleyî ew koma dire kar wî karê xwe li hemû derê pê beşdar bibe. Ji ber wilo me lêbêwrîna xwe dixwest yanî. Ino em karkî çê dikin ew kar xelas dibe em bende karekî din in. Yanî em wilo karê me wilo tê çêkirin. Hûn çawa dikarin va berheman bikin name û bersiva gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê ku bigihînin cîhanên dûr û nêzîk? Ê bi rastî jî min ana ez ê mînakê tenê bêjim. Meselen proja me yekemîn ew rewanê resen bûn me gelek hunermenda dawistan gelek ditirsiyan. Çilo ditirsiyan ev kara ne ti karkî wilo balkêş yanî. Lê piştî yanî giyan sibakê ji erêkirinê û wek bêj necehkê pê re çêbû gelek hunermend xwe vegeriyan. Xwezî em jî bû rewana. Ana me dest bi karê evê hanê kirî em ê bêjin awazên windayî. Yanî gelek hunermendê ji van pêkhatiyê din ê li Ewropa wanar me tewasul wanar kir. Pir hezer bûn jê ditirsiyan. Lê reklama wêna hinek derket li ser malpera û piştî teswîrê piştî tiştê wilo gelek ana name ji me re tên. Gerek em jî tê de bane. Yanî ev jî nama kiştamê me ye. Ino em karibin hemû hunermendê me, hunermendê van pêkhatiya ê ji devra Sûrî ne, ji devra Bakur û Rojhilatê Sûrî ne, Karibin rokê bên ya em herin cem wan. Dezgeha me jî wê li ser li ser vê bingehê bê avakirin. Em karibin gelek kara bi hevdûr bikin. Yanî ana projeyê me hene em tê dê difikirin. Yanî bi hunermendê Libnanê, bi hunermendê Misrê re, bi hunermendê Urdin re, bi hunermendê Başûr re, bi hunermendê Iraqê re, li Ermînya re em tiştî wilo difikirin em karibin bikin. Lê haziriyek jêr lazim e. Ew haziriya hanê çend kar berhemên te yî hunerî ku baweriya van insana van hunermenda û gela pê bê. Li gor wilo jî em gavê xwe davêjin. Ez vê bipirsim wisa ez rawiyam wekû nimûne eger hûn wergera hemû zimanan bi zimanê îngilîzî li ser ekrana klîpê binivîsînin wisa wek raman di nerîna we de gelo wê encam me nede? Bi rastî me çawa kiriye be ji bo em em vêna em pir zelal bin yanî yanî em fikirîne navê stranê tenê navê stranê tenê wê bi hemû zimana bi zimanê wan û tîpê wan wê di wê di taytila taytila klîpê wê bê danîn. Lê Wek taytel bi giştî em hemû pêkhatî bi erebî zanin. Yani taytel wexta em hem şer zimana deynin ê saetek tenê ji klîpa me 11 deqe yî. Ê 12 deqe ji taytelê re lazim in. Ji ber wilo me hilbijart ino taytela wêna ew nav kesên tê di kar kirin bi zimanê erebî tenê wê bê danîn. Lê hem navê stranê wê bi hemû zimana bê danîn. Her yek bi zimanê wî bi tîpê wî navê bê danîn. A a din yanî ino em wergerînin zimanê îngilîzî bi rastî me di taytilê de me zimanê îngilîzî lê zêde kiriye. Yanî bi zimana gişa derdikeve navê stranê û bi îngilîzî jî derdikeve ev nav tine ye. Ji ber ziman gelek in cudabûna zimana heye bi rastî jî hinek ziman zehmet in çerkesî pir zehmet yanî. Ez dibêjim ino her kes xwe tê de bibîn wê baş be. Yanî her kes xwe tê de bibîn baş be. A asalet ruh ji me xwestin yanî wexta televîzyona Holandî me re deng kirin digot em li gol me em ê Em ê kes nabînin, yanî wek wek destûr, izin, musaede ji me xwestin, em ê wergerînin zimanê holendî û di weşana xwe de bikin. Û bi rastî wilo kirin jî yanî li Holanda a rewanê resen a Asalt Ruh. Wekî din her yek ji xwe re tiştekî jê bela bike, tu muşkile tune. Baş e, berî ez bi dawî bikim, projeyên we yên bi rê de çi ne? Bi rastî anaka çend projeyên me hene, yanî hem projeyên me yê netewî hene, hem folklorî hene. Hem ji aliyê pêkhatiya jî hene. Em ser kar dikin yanî hinek hinek me dest pê kirî hinek bi alî xelasbûnê de hene. Projeyek me yî din heye ez nikarim an ev sah bikim lê ewa jî cara yekemîn wê çêbibe. Yanî em difikirin Kam binêrin ez ê bêjim jî yanî belkî belkî hunermend Delîl Mêrsaz xwe ji me aciz jî bike. Lê nû avaya sirr di orta me wî nade. Em projeyekê çêdikin hemû berpirsiyarên rêveberiya xweser hem ji aliyê leşkerî dû siyasî dû diplomasî wek berpirsiyar ê li ser asta navnetewî hatine ew navdewletî hatine naskirin. Em bihêlin bistrên. Em ana projeya ku lo çêdikin wê ew strana bêjin lê Wê nama wan ji wê stranê çi bin û em aşîtiyê dixwazin, em hezkirinê dixwazin, em biratiyê dixwazin, em yanî wilo yê. Belkî jimar gelek bû bi hemû pêkhatiya bi ew jî. Taban avaya wê karkî mezin jî bê kirin, yanî koro wê hunermend bin lê ê solo dibêjin wê siyasetmedar û û leşker û ê karê eskerî û karê diplomasî dikin û ev navê hatine naskirin yanî gelek ji wan e. Ana projeya ku lo di serê me de ye em dikin ser. Serkeftinê bo karê we hêvî bikin. Gelek spas bo yî amadebûna te gotinek dawî hûn dixwazin çi bibêjin? Gelek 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 spas ji we re û spasiya her kesî dikim. Hevalê me yî her du ewê xweşikî li wir dikenin jî. Hinek pirsgirêkên yî teknîkî wer çêbûn. Bi rastî jî karê we pîroz e. Dezgeha Bûyer, Radyoya Bûyer. Hemû endamê we mamoste Bavê Alan jî silav û hurmet ji pêşwaziya wî ji me re.